Aquela bonita salva De em ji Xudan Îsa re çepkeke germ diyar bikin. Dostno, di van rojan de me babeteke gelekî giring dixwend. Em li ber pirtûka Mîxa sekinî di beşa pêncan de ku Xudan ji me re tişteke pir girîng xuya dike, bo rênameyên pîroz yên Xudan Îsa ne, ên Încîlê û Padîşahiya Xwedê. Ku tu nizanî bê ku Xudan Îsa di van roja de çi dike, hûn ê rê winda bikin, bê pêxamek ji Xwedê. Hûn nakevin di çarçovê projeyê Xudan de, hûn ê ne pîroz bin. Lewra li vir birayê me Mîxa peyxam bo wî got ku Îsa wê li Bêtlehmê welde. Padîşah Hêrodis ji desthilatiyên Cihûyan pirs kir, wê li ku Mesîh li weldê? Wan amaje bi ayeta duduwan kir, Li tu ya Bêtlehm ku pêşberî te kir ku tu piçûk bûyî di nav hezaran Yehûza de, ji te wê ji min re derkeve ew ê bibe serdest li ser Îsraîlê, li ser deriyên wê ji kevin, ji rojên kevin de. Ji ber wiha wê radest bikin heta ku dayikek bizê, paşê wê birayên wê yên din vegerin bo xelkê Îsraîl. Bihên anha dildarno em ayeta çaran bixwînin. Û radiweste û melovaniyê dike bi hêza Xudan, bi meznahiya navê Xudan Xwedê û disebitin. Çimkî anha dê meznahiya wî heta dawiyê xakê ye. Dildarno, gelek nimûneyên baş li vir bo me hene, wê raweste û hêza xwe biçêrin. Bi hêza Xwedan, bi rênameyên Îsa em berxikên wî yên biçûk in. Ev bi du riyên ciwaz pêk tên, bi hêza Xwedan Xwedayê me û bi meznahiya navê Xwedan Îsa. Ku hûn va her du bingehan nas nekin, Hûn ê nikaribin bizanibin bi hemû tişta Xudan ji we re dide. Her wek ku we zeviyek mezin hebe û cobarek ava xurt hebe ku dikare hemû karên we pêk bîne. Hemû hêza ku hûn bi hewce ne wek avdanî, lê hûn nizanin çawa mifayê ji wê hêzê bibînin. Ew hemû hêz wê bi avê de biçe. Em dikarin gelek xêran pêşkêş bikin îro bo hejmareke gelek ji mirovan re, lê em wê hêzê bi kar nayînin. Heman tişt e ji bo Kitêba Pîroz. Filipos çû bajarê Samiriya. Di pirtûka Karên Şandiyan de beşa 80, dema ku gihişt bajarê Samira ku gelek xelk ji hev belav bûn, wî rabû xelk kom kirin û ji wan re li ser Mesîh axivî. Kesên felcî şefa bûn û ranahî berda çavên koran û yên ker deng kirin û yên lal axifîn û gelek ji yên gorihên xerab di hundirê wan de hebû ew jî derketin, ev hemû çawa çêbû? Ji ber ku Fîlîpos hêza wî hebû ku herê wir û dest bi wazê bikê. Hin kes hene ji êşekan dinalin di van rojê me de û hin kes hene di şaştiyê de jiyana xwe derbas dikin û hin kes hene di narkotîkê de dijîn. Gerek e ew pîroz bin û azad bin. Di pirtûka Karên Şandiyan de, lê belê dema bi gotinên Fîlîpos yê mizgîniya di derheqê serweriya Xwedê û navê Îsa Mesîh de bawer bûn, zilam û pîrekan hatin veftîzkirin. Îcar Fîlîpos çi kir? Wî mizgînî bi padîşahiya Xwedê da wan, bi hêza Xwedê ya kar dike di jiyana me de, her wek bi navê Îsa Mesîh mizgînî da, wek ku pêxember Mîxa got, Hêza Mesîh şûrê dualî ye, her wiha padîşahiya Xwedê jî wisa ye. Bawerî bi Xwedê ne bes e, pêwist e ku em pêgiriya rênameyên wî bikin gav bi gav. Di pirtûka yekemîn de di dîrokan de beşa çardan de, Qenc guhdar bin. Û Filistîniyan bihîstin ku Dawid li ser Îsraîlê bi qiraletî hatiye mesihkirin û hemûyên Filistîniyan bona ku li Dawid bigerin derketin û Dawid bihîst û derket pêşiya wan. Û Filistîniyan hatibû û êrîşî çemê Refayîmê kiribûn. Û Dawid ji Xwedê ve pirsî û got, Gelo ez li dijî Filistîniyan derkevim û gelo tu yê wan bide destê min? Û Xudan jê re got, Derkeve û ez ê wan bidim destê te. Û derketin Balbitrasîmê û Dawid li wir li wan xist û Dawid got, Mîna ku av bendan dişkînin, Xwedê bi destê min neyarên min şikandin. Bo vê yekê navê Balbetrasîmê li wir kirin. Çi bend di vir de heye? Dawûd hat mesîhkirin qiralê qiralan. Wek ku em jî hatin mesîhkirin di padîşahiya Xwedê de. Lê Filistînî qet guh nedan vê yekê, lê belê li dijî me rêkeftin û biryara wêrankirina jiyana me dan. Lê Dawûd û em yên ku em ê padîşahiya Xwedê ne, ji bo çi em ê ji êrîşên dijmin bitirsin? Bi kurtî gereke em li ber xwe bidin. Lê ew derneket ku şerê wan bike. Lê li pêşiya xwe amade kir. Ez diçim. Piştre nimêj kir û ji Xwedan re pirsî, Ey Xwedan ez derkevim şer? Xwedan got, Biçe, ji ber ku ez ê wan bidim destê te. Got Xwedê gotiba neçe, Dawûd ew nediçû şerê wan qet. Gerek e em bawer bikin ku em ê padişahiya Xwedê ne û padişahiya Xwedê ew qenc pêk hatiye. Em nikarin tişta me bivê em bikin. Hî Xwedan. Ku çi çêbibê îtaeta Xudan bikin. Hey Xudan, ji min re bêje ma ez herim? Erê here. Û ew çû û got guhdar bikin. Pendavek li pêşiya we bû û ew hat şikanandin. Û yekser li hember artêşa Filistîniyan hatin ku her yek ji wan wêran kir û heta bi sivikî jî birîndar nebû, ji ber ku Xudan li kêleka min şer dikir. Û dema em guhdariya gotinên wî dikin û tişta ji me dixwaze, em ê wisa bin herdem. Û îlahên xwe li wir hiştin û Dawid emir da û ew di agir de hatin şewitandin. Dijmin zîrek e, heta got û li ser wî serbikeve jî lê ew ê bizrên xwe yê şerxwaz biçîne da ku te bindest bike. Pûtên çêkirî ji zêr û zîv Dawid carekî bi tenê li wan temaşe kir. Ma tu qîmetê wan heye? Na, Tiştekî nebin yê ku ê şerxwaz in, li dûv planên wî neçin û li dûv felsefatê wî jî neçin, tu xêr li we venagerî. Agir berdinê û dijmin dema dît ku Dawid neket dafika ku wan danî, piştre rabû bi vê yekê. Û Filistîniyan li wê newalê careke din êrîşê kirin. Dostno, di her cengekê de Em bi hewceyî ku em ji Xwedan bipirsin careke din, bihêlin em ayeta din bixwînin li vir. Û Dawid dîsa ji Xwedê ve pirsî. Gerek e her car em ji Xwedê bipirsin ka çi ji me dixwazê. Her cengek cuda ye jiyandin. Û Xwedê jê re got, Tu yê ji pêş wan dernekeve, ji wan vegere û li hemberî darên tu yê bi ser wan ve were. Û dê wisa bibe ku dema tu li ser darên tu yê dengê meşê bibihîze, tu yê wê gavê derkeve cengê ji ber ku Xwedê di pêşiya te de bona ku li artêşa Filistîniyan bixa derket. Û Dawid mîna ku Xwedê emir daye wî kir û ji Cebûnê heta ku bigihêje Cezîrê li artêşa Filistîniyan xist. Û navê Dawid li hemûyên welatan belav bû û Xudan tirsa Dawid li hemûya neteweyan girand. Gelek şerên di jiyana me de peyda dibin, êrîşên dijmin li ser me, ew ji bo berjewandiya me de ne. Dema hûn Xweda bixwazin, Xweda dê jiyana we pîroz bike û dema serkeftinê bi dest bê û hûn dijminên xwe bişkînin, bi vê yekê we ne tenê dijminên xwe şikand, Lê her wiha xelkê din jî wê ji we bitirsin. Wê bêjin ev peyva Xudan li kêlek wî ye, ev jin Xudan li kêleka wê ye. Nabe em bêjin ez ê herim. Filipos dest bi wazê kir bi padîşahiya Xudan. Fêr bibin ku hûn bibin şagirt bo padîşahiya Xwedê. Li ser mezinahiya navê Îsa biaxivin, yê ku hêzek mezin heye ku em îro pêdivî wê ne. Emîn dildarno. Hey Xudan, ez ji dilê xwe spasiya te dikim. Tu rêberiyê ji kes nar dikê dê her tim serkeftî bin, wê ne kesên lawaz bin, wê ne durû bin. Lê belê wê kesnî te bi rastî nas bikin û ez te dixwazim ya Xudan tu van kesan bi hêz bike bi navê Xudan Îsa. Çi bi te re çêdibê dosto? Êşek di movkê pişta min de hebûn û aliyê çepê ez pê nehesiyam. Ma te hest winda kir? Erê min winda kir. Tu bi celta ketî? Rast e. Û êşekê wê çi ne? Avête singa min. Û aniha çi ye? Ez ana şifa bûm. Tu şefa bûyî? Şifa bûm. Fetiq bi min re hebû û gava te dua dikir ez bi êşeke mezin dihesiyam. Ji ber ku wê demê tevî el vir sekinî bûm. Lê ana ez şefa bûm, rûmet ji Xwedê re, ez şefa bûm. Êşeka got pê dihesiyam ha di vir de bû. Êşeke mezin ji min re çêkiribû lê niha ez şefa bûm. Ez bi êşekê destê xwe yê rast de Hisiyam, lê ana çû, bi navê Îsa. Êşek anha çû. Ev zêdî salkê êşek di çoga min de heye. Zanî ku ev êşa ku ez pê dihisiyam wexta ku min dua kir çû. Û ew çû. Heta 15 sala. 15 sal? Erê, 15 sala ez bi êşiyê dihisiyam, lê anaka Êşek çû, rûmet ji Xwedan re. Êşeke mezin di zendê min de hebû, lê ana çû. Û anha çû.